دمکه دا که هلبجاترین شارداری و انجمن خواجهین 31 و مهل ترکیه نزیک دبن پارتین AKP و MHP لأنقرار و چونک مزن لدار خستن پامنیر ما لأنقرار لوربو اف راپورت آماده کر. رجب طیب اردوغان جبو هلبجارتنا 31 عداره جاری پاش و هجمارتن دست بکر. ایدی هلبجارتن بر روژن دایواده چه. دوی نابره دا اتفاقا کوماری دویمین میتینگا مزن لأنقره چه کر. لگوری زانیاری فرمی 405,000 کس beşdari ve میتینگه بون. دوی میتینگه دا هفگرین اتفاقا کوماری هر یک لگوری خو پیامک دا. دروژه و سروکومارو سروکی گشتی AKP Recep Tayyip Erdoğan da mijara terörü ya seroki gişti MHP Devlet Bahçeli da ji BK ango maynu nemayna Türkiye bu. Drojeva beştervanê mitingê da jî bala wan li ser qezençkirinê bû. Şans nadin namzedê CHP Mansur Yavaş û dibêjin namzedê AKP Mehmet Özhasekî dê vebir qezenç bike û em ê hemû roja 1 Nîsanê cejna serkeftinê pîroz bikin. Cumhurbaşkanımıza destek... Em jî bo alîkarî dayîna serokkomarê xwe hatine. Hûn jî derûdor dibînin. Süper e. 1 Nîsanê da em ê cejnê bikin. Alîgirên AKP û alîgirên MHP cuda cuda beşdarî vê mitingê bûn. Di renk, devecû û îşaretên destan da jî ev gelek baş diyar dibû. Ev miting li gorî dilê beşdarvana bû. Ji vana Adem Çaglayan dema hestê xwe vedibêje. Dibe ev hest nayê gotin destê jîn. Bugünü yani anlatmak. Ev rojahane mirov nikare vê bêjît. Bes tenê dikare bêjît. Hûn jî dibînin ev hemwelatên me wek lehiyê ne. Dema mirov vê joşê dibîne nikare tiştekî dî bêje. Layinên AKP û MHP bi alên xwe na bi ala Tirkiye divê mitingê da cî girtin. Her du hêl jî bi qezençkirinê bawerin û dibêjin bi îzna Xwedê wê serkevin. Bi îzna Xwedê divê helbijardinê de em ê bi ser kevin. İnşallah encama helbijardinê dê gelê me aram bike. Bi destûra Xwedê ev hewldan dê serfiraz be. Mitinga ittifaka komarî li vê derê dawî bû. Divê mitingê da gelek kes beşdar bûn. Li rastî Serokkomar Recep Tayyip Erdoğan dema qise dikir, pirê wan jî hêdî bela bûn. Eyüp Demir, Deng Amerika, Ankara.